Silav bîner hêja xweştivî careka dî em vegerêne ve bo pêşkeşkirina xelekeka nî ji bernameyê Gezeng. Di vê xelekê de rewşa evro ya Iraqê berev kî ve çîtin bi taybetî piştî bizava an bijin tevgera DAIŞ ya radîkalî şiyayî çendîn parêzgeh û bajêrên Duhokê yên Iraqê dagîr biketin bi taybetî ji wana jî parêzgeha Mîsil. Erê DAIŞ dibîte alternatîfek bo layenên dî yên Sinnî di nav Iraqê de. Layenê Kurdî çawa berê xwe dete DAIŞ û ev pêngava hatiye havêtin ku Pêşmergehê Kurdistanê di van şera de şiya berev pêş ve biçîtin û sinûrên rasteqîne yên Kurdistanê li başûr bêxîte jên kontrola xwe. Pêşmergeh dimînte di wan deveran de yan jî egera wê çendê heye bihête vekêşan. Rolê Tirkiya, rolê Îranê û helwîstên Amerîka û yên Êketiya Ewropa dê bo Iraqê çi bin bo ayîndey? Erê Iraq di careka dî şêtin vegerîte ve û baladestiya xwe li wan deverên DAIŞ kontrol kirîn zivirînîtin û hukimraniyê tê de biketin yan ne? Ev pirsên girêdayî bi rojeva îro ya Iraqê ve dê hêne gengeşekirin digel rêzdar Hişyar Abid, Endamê Civata Nîştîmanî û Serperiştkarê Devera Badînan ya Tevgera Goran. Bi xêr hatî ser seran ser çavan. Mamoste heker em ji DAIŞ dest pê bikeyn û û dumahîk pêngava DAIŞ ku hatiye di parêzgeha Neynewa de an Mûsil de û êdî berev naverasta Iraqê ya çîtin. Ev wêrekiya DAIŞ û ev pêngava havêtî hûsab hêz û şiyay kontrolê biketin û li hember wê leşkerê Iraqê nek her şikestin xal belku yanî meztirîn nimûna bêcur'etiya leşkerî li dinyayê de nîşa da. Yanî DAIŞ ev cur'eta ji kî veyna? Ev e tewafiqek bû di navbera vê tevgera hinê û layenên Suniyên Iraqê de yên ku ji deselata Malikî bêzar bûn yan jî Bi rastî DAIŞ hêzeke dişêtin van van kiryara bike. Heqîqeta DAIŞ hêzekî eskeriyekî wesa nîne, hêzekî hemecî û terorîst e. Îtîmad li ser wê dikit ku xelkê bitirsînit. Quwetekî wesa nebî. Berî hicûmê bikite ser Mîsil me yanî ji dewrê îz'acê û tehdîda emniyeta hindek xelkê û li Felûce, li Enbar Hindek serkeftinêt mihellî bi dest înabî, bes tiştekî wesa nebî ku dest pê bikitin bi hemletkê û bê rawistan bajêr dîv bajêr mihafaza Mîsil bigirite bin destê xwe biçitin dîv Selahuddîn û Samerra û bête ser tehdîda ku ev e Bexda bi xwe ev e tetewurekî gelek mezin e. Ku mumkin nîne bi tenê bi hêzê DAIŞ tefsîr bête kirin. DAIŞ hêzekî têkel e. Cuzekî ji wê cemaetekî îslamî bîn wextê xwe ji qaîdeyê cuda bîn. Bes cuzekî mezin ji wê jî ew ji meclisê eşaîrî û şêxê eşaîrê sunnî ne û hindek hêzê yê kevne be'sî û kevne qewmî û ew jî yê tê de. Yanî têkilekî baş e bes teb'en ewa îslamî silta eskerî û siyasî nav destê wan de ye û wesa diyar e siyasetê qerarê siyasî yê DAIŞ'ê destê van de ye. Vêca ev pêkhata DAIŞ wekiriye ku ewana hindek ji van grûpa bişên pêwendiyê li gel Pêkhatê ceyşê Iraqê bi xwe jî bikin و diyar e wesa xwe nayê pêşçav ku hêj ehdath nîne û hêj me mirov wext nebiye ku berê xwe bide bizabit dirase bikitin ka çawa hatiye kirin û berê xwe bide edilla bes wesa diyar tête pêşçav ku îrada ceyşê Iraqî bû şerî sifir bî yanî fîşekek jî li gelek ciha fîşekek neteqand wekî min bihîstiye heft nefera Metarê Mîsil girtin. Wekî min bihîstiye 800 nefera hicûm kirine ser Mîsil ya ewilî. Dewrî 3000 çekdar hebîn Iraqê li wêrê ji ceyşî û polîs û cîhet museleh û quwetê emnî yanî ve hema her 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 yekî fîşekek jî teqandiba. Berez bo heta nû ke qiyadêt senna li Iraqê yê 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 ehzabêt mewcûd di Iraqê de. Yê beşdar prosa siyasî de heta nûke li hember vê vê hel vê pêşhatê bêdeng in yanî hîç helwîstek wernegirtiye heta daxuyaniyeka dijî vê pêşhatê wernegirtiye yanî ew tensîqek navbera wan de heye tu bêjî. Rastî de ez dibînim yanî ne bes li Iraqê ev ev tişte rûy da û li hemî welata heker. Prosa demokrasî, hewlatî bawer pê nema. Wextî dît li pêş çavê wî dengê wî ze'ê bî an hate tezwîrkirin an dengê wî êdî tesîr nema û neşiya qerarê siyasî biguhorit û karakterê siyasî, mesûlê siyasî biguhorit, dê pişta xwe dite prosa siyasî û muesesatê demokratî jî. Wa ev li Iraqê li nav sinna de eleqel ev tiştê yê rûy daye. Xelkê êdî baweriya wan a perlemanê nemaye, parlemana demokratiyetê nemaye çunku îstîfradeke entîke çêbî û temerkuzeke entîke li hêza çêbî van 4-5 sala Malikî ji bilî wê ku serokê wizera ye, wezîrê dîfa'ê ye, wezîrê daxiliyê ye, reîsê qaîd am Quwat Muselehe ye, reîsê melefê emnî ye, mesûlê perlemanê ye. Yanî ev hemî deselatê heye destê xwe de ew kirîn êdî sunna pişta xwe yê daye we ev e feraxekî siyasî yê mezin ê çêkirî ku cihê wê bûye hêzê dî bên û alternatîfa bû xelkê tereh kin we cê daxê ew e ku alternatîfê ku mewcûd li Iraqê û li Kurdistanê jî teterufê îslamî û îslamê muşedded e. Ber hindê metirsiya ev yanî ev prose ne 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 muteweqe yanî pêçav çaverwan kiriye û netîca hetmiya van tetewuratê siyasî yê van çend sala ye. Yanî dê DAIŞ bîte alternatîfê evan layanên sunniyên bêjin mewcûd gorapana siyasî ya Iraqê de dê şêt berdewam yekete vê bizava xwe ku kontrolê ser van devera ketin bo maweke dirêj. Ez bawer nakim bişêt yanî wekî redfi'lekê hatiye pêş û redfi'lekî gelek bi quwetê hatiye pêş. Redfi'leke ku gelek xelkê teyîdekî cidî kir bes wextî dîtin hukmê wan mesela nebe cixarê mene kirîn jin çênabin birêve biçin ser cada bi tenê her kesek mefrûz her pênc ferzê nivêjê xwe Wext her çend İslam dibêjit la ikrahe fi dînî ew her çend pênc ferzê nivêjit xwe biçitin mizgeftê bikit. Ev ev new'a qeraratê hew hukmê he mumkin nîne berdewam bit. Piştî hingê DAIŞ cihiz ji bîr nekîn. Li nihayeta metafê her çende teyîdekî xelkê yê çiyayê dewrê xwe kom bikî bes ne herekekî cemayîr bi quwete herekekî terorîst e و hemî kes divêt Yani mamosta min divêtin ez ser vê peyvê taybetî rast im em em bêjin bizaveka terorî yani ev ev bêjin destewajeyê hene daimen layenên ku ku desthilatdar beramber opozisyona xwe ew ca opozisyona bi çi şêwe şerî diketin an an bizavê diketin bi kar tînin ev wan destewaje bo nimûne berê desthilata Be'siya gote pêşmergehî muxerrib yan gotê pişterê yan mutemerrid. Yani ev destewajê hene encamê wêrê nîne ku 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 me bi diristahî DAIŞ nexandiye û kîratiye wê. Çima DAIŞ jî wekî ez dizanim aydolojiyeteka dîniya hey yê li ser rêbazekê kar ketin û armanca wê destveînan û desthilata dewletê ye. Yani yani ev destewajê hene ew jî navegerî te ve bû lawaziya Bijîn bijîn mucmelê xelkê me yê vêgê çi desthilatdar çi rewşenbîr çi. Xwe DAIŞ hêzekî îslamî bi navê îslamî hewt kir. Taban bibûre li Sûriya li Sûriya şiya mawekê gelekî dirêj şerî jî biketin yani. Rast e. Sûriya şiya mewqeya bigirt kontrol bikitin wekî hêzekî eskerî û demekî xaricî têt yani wazihe demiş xaricî û hinek welat Elenî de'm dikin yê xelîcî û ew. Ev e cuzeke ji wê siraê siyasî navbeyna Sunne û Şîe heman mentiqê û Îran li alekê de'ma nizamê rejîma Esedî dikit û dewletê xelîcî jî ji alê de'ma muaradayê dikit û muarada feal DAIŞ e. Bes Eceba DAIŞ terorîst e an ne? Hema berê xwe bidîne emalê wan hema berê xwe bide ser YouTube ke berê xwe bidê çi dikin. Gelek hêzên îslamî hene. İslam wekî îdeolojiyek gêbiye îdeolojiya mecmuek hizbê gelek û hindek hizbêt me hevalêt me ne endamê perlemanê Kurdistanê ne perlemanê Iraqê ne di perlemanê dî dinyayê de çend xebata dikin û dengî kom dikin û ew dikin. Yani ev ne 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 her aynen ideolojiye ya DAIŞ tebenî kir bes DAIŞ uslûbê terorîstê bi kar înaye wekî wesîlek bo pêşxistina. Ehdafêt xwe ber hindê mirov şêt bêştê terorîst çunku fi'len hîç hesaba bo jiyana xelkê naket û li ser esasê taîfî û li ser esasekî gelek tefsîrekî îdeolojî teng şer'iyetekî dite şûlê xwe ku tirsandina xelkê ye. Te te xuya kirin ku ev bêjin pêkhatê hatî bi navê Daiş Daiş bi tenê nîne yani dewleta İslamî bi tenê nîne. Be'siyet nav de heyn, eşaîrê nav de heyn, meclis eskeriyê, zibatê berê, rejîma berê nav de heyn, dîsa zêde barî wana Azadorî û cemaetê Nexşebendiyê nav heyn. Ev dê çawa şên ev ev pêkhate pêk veqetînin û li jêr bêjin alaya Daişeka ku ku kesê qebîl neke. Ev mumkin nîne. Eger wana wekî min bihîstiye ewana divên tiştekî li ser esasê wekî Herêma Kurdistanê çêkin ku mentiqa Sinnî bi xwe kontrol bikin. Ev mumkin nîne Daiş bişê divê bike çunku Herêma Kurdistanê li nav fedayeke demokratî, di nav xwe de demokratiyetekê bi quwet û başê hey û li ser wî esasî Iraq jî cewekê û muesesatê demokratî li şereka demokratiyetê Hizbê Kurdistanê Hêzê Kurdistanê şên hukuma Kurdistanê bikin. Li ser esasê destûrî. Daiş bawer bi demokratiyetê nîne, bawer bi şer'iyeta hikûmeta Bexda nîne, bawer bi Iraqê nîne, bawer bi tiştek nîne ji bilî xwe. Berhindê ev tişte mumkin nîne. Piştî hingê tu dê şey bo çend roja, bo çend heftiya, bo çend mumkin e heta bo çend meha kontrola xelkê bikî. Bes dê çawa nanî diye wan, dê çawa jiyanê wan a birêve bî, dê çawa meaşê diye wan, dê çawa dê te ji kêrê ye. Yanî ev hemî arêştin û sual in. Daiş hîç bernamecek bo vana nîne. Ber hindê mumkin nîne mustemir bitin. An dê Daiş ête guhartin û bite herekekî medenî îdara miletî bike tişrêkekî medenî ku ev teqrîben mustehîl e. An dê ew cihê ku li gel Daiş in dê ew tîcahê îslamiyê jî rakin û ew dest dest bikene. Yanî tu nabînî ev hewleka hewleka sinnaye bi şêwekê giştî bû Kontrolkirina deverê di xwe ragihandina herêmeka sunnenişîn wekî çawa me Herêma Kurdistanê heye wekî te te amaje vekirî kewate Herêma Kurdistanê minteqa sunniya û devera başûr ya şîe. Yanî ev e hewlek nîne bo vê dabeşbûnê di Iraqê de. Bawer kim ev e ew bîr û bawerê di wana ev e ye. Bes ez neşên bibînim ku ew bişên yanî wana heta bêjin heker azad jî kir û xwe xiste bin kontrola xwe jî neşên îdare bikin. Bi vê îdeolojiyê, vê siyasetê nayê te îdarekirin. Yanî xelk divên xwe nanî bidiye wan, divê xizmetguzariya bidin, divê meaşî bidiye wan, divê dahatekê bo wan bêkî. Ev e cuzekî îdariye ji Iraqê, divê tu li gel Iraqê teamul bikî, an tu îlana dewletekî cuda bikî. Îlana dewleta cuda jî ne tiştekî sanayî ye, em hemî dizanîn, me hemî xewnê pê dibîn ku me divê dewletekî kurdî îlan kîn, bes ne sanayî ye û Zanahî û bi wan hetmen nayê te kirin. Te behsê dewleta kurdî kir. Em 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 nahên êkser behsê dewleta kurdî bikin. Bes belku dê behsê kurd û ev pêşhatanî ya DAIŞ keyn ku li ser bêjin erdê yê şerî yan bêjin ser erdil waqe wekî erebî dibêjin kurd berev pêş çûn. Çûn ew devere gedin yê ku hetanûke eve çendîn sal e daxwaz dikin li goreyî muhada 140 bihête vegerneve ser herêma Kurdistanê. Pêşmerge çû ew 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 devere standin. Ew ca çi leşkerê Iraqê jê jê hate vekêşan ew çi yan jî berhemgarbûna DAIŞ hatiye kirin. Ev hanê delîveke bo Kurda ku careka dî ewan devera ji dest xwe nekeneve Kurd dê şên îhtîfazê bixwin devera kin yan ne? Nûke Kurd wacibê wan ye ku îhtîfazê pê bikin. Çunku ceyşê Iraqî îthbat kir ku neşê dîfa'ê ji van menatiqa bikitin bi rastî û nûke em jî wacibê me ye ku dîfa û hîmayeta Kurdê xwe û mentiqê xwe bikin. Yanî hîmayet ev e ev e ev e daxuyaniya Nêçîrvan Barzanî jî bû serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşmergeh yê çûy jiyan û mal û xelkê wan devera parêzîtin. Xelkekî dibêjin ev e delîveka dî ye bi Kurda hatiye pêş. Kurd dê îstîxlal ken ku careka dî pêşmergeh nevegerîtin û êdî mada 140 hate cêbecêkirin yan ne. Yanî yanî ev e pêngaveke hate havêtin ew devere êdî dêmînin bi Kurda yan tu pêşbînî dikey careka dî eger hat û DAIŞ nema û deselata hikûmeta Iraqê vegeriya ve pêşmergeh li gor hindek merce seheb bibîtin. Ez bawer kim li nav li bin goret merce di berê jî çênabit seheb bibin. Yanî heta eger em seheb bibîn divêt seheb bibîn û bihêlîn ku hêzek ku me bawer pê heye dê dîfa'ê bi emanet ji miletê me bikin. Eve îhtîmalekî gelek kêm heye. Bes ez bawer dikim wekî wacibê me ewwel û bi dereca yekê bo hewlatiyet me ye hîmayeta wan bikîn و de ceyşê Iraqî îzbat kir ku neşêt hîmayeta hîç ciha bikit. Ber hingê em dê mefrûd e li wê re bîn û heker hewce bit em dê şerî jî bikîn çunku eve miletê me ye. Heker. Eve eve helwîstê bi zava gorana jî ez wisa tê bigehim? Belê ev em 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 me em me li gel em daîmen li gel wê bîn ku em bi hîwar û bi niqaş û ew madda 140 tetbîq kîn û nûke jî em vê hîwarê dê zêde kîn û dê Hîwar li gel kî? Li gel hemî pêkhatêt Iraqê. Heqê me ye û destûrî ye. Madda 140 tetbîq nebîye. Wez'ê emnî yê hatiye guhartin bi wê feraxekî emnî wesa çêbî ku hêzên pêşmergê çûn girtin. Nûke ne pêkhatê şîe îtirafê bi wê weqî dikin ku ev e heqê me ye û destûrî ye û ne mentiqa Şengalî nehatiye ser herêmê û mentiqa Se'diye û Celala nehatiye ser herêmê û Kerkûkê nehatiye ser herêmê bir hindê ev axiftina ku dibêjit madda 140 tetbîq bîye ev e mecazî ye Tetbîqa wê ji wî alî ye ku melefê emniyê wan menatiqa kevte destê Kurda û kevtine bin dest bin kontrola hêzên pêşmerge. Bes wekî îdarî heta nûka aîdî me nîne. Berêz vekêşana pêşmergehî ji wan devera yan mana pêşmergehî li wan devera birî ev biryara hene vekêşin yan bimînin. Ev ev dê destê kê de bîtin? Kî dê vê biryarê det? Parlemana, hikûmeta, serokê herêmê yekî ji wan ye. Heqîqetê ev e êk ji wan sualê ku ser mistewayê ne bes yanî Kurd e, tesîr li misteqbelê ku hemî Kurd li hemî parçeyê Kurdistanê jî kir. Bes nûke em li behsê Iraqê dikîn berhindê divêt ev qerare qerarê miletî bitin و ne bes Yani çawa miletî îstîfta me besa te? Wellahî mesela nûke zirûfê îstîftayê nîne bes nûke miletê me pêk hatiye ji me yetxû kom kirî Tenzîm kirî li nav mecmûet ehzaba de, li nav hilbijardina jî ev ehzabê te herekî dengê xwe înaye. Setasetê dengê Kurdistanê kom bikî dê bînî di nav çar pênc hizba de ne. Ev çar pênc hizba ne temsîla setasetê miletê Kurd dikin li van sê herêmê de. Mecliseka ehzaba biryarê bidet yan perleman? Perleman. Perleman. Perleman şer'iyetê şer'iyetê temamî hey. Perleman jî te heqê daye hikûmetê. Mesaîlê emnî jî. Serokê Herêma Kurdistanê serkirdeyê giştî yê Hêzê Çekdar e Herêma Kurdistanê. Belê rast e. Yanî ew ew dê van van rênmaya ji perlemanê wergirt yan wî selahiyat hene biryarê bidet? Na evî selahiyatê heyên ku wekî hêzê fermandeyê hêzê Pêşmergeyê Kurdistanê selahiyat hene telîmat û awamira bi tewana bes ew awamir siyasetê siyasetê ku yê vekêşanê jî ew jî eve qerareke divêt li perlemanî û hizba bête munaqeşe kirin. Eve ne qerarekî ferdî ye ne serokê herêm cenabê Kak Mesûdî çet bi tenê bidet ne Kak Nêçîrvan wekî ser Serokê wezîra şêt bitit ne hîç keseke bi tenê şêt bitit. Ev qerar Eger biryareke wisa hate pêş we ku bi zava goran dê hewa helwîstek hebî de. Em me me berê jî me digot ev qerarê niştîmanî divêt bêne nav perlemanê li wêrê bêne gengeşekirin. Belê. Û divê li wêrê bêne qerarkirin. Fermandeyê giştî hêzê pêşmergehê wî wan hêzê çekdar di Herêma Kurdistanê de ku ku Berêz Mesûd Barzanî ye. Belê. Digel van pêşhata seredanek bû derve kir. Belê. Û heta nûke yanî Vê dawiyê cihê seredana wî jî dixuyanînin kanê kanê li kîş welatî û berevkî veçîtin û seredana wî merem pê çiye û çi çi armanc pê hene. Tenê êk du tesrîhê dayîn û yê hindek tewcîhatê dayîne hêzê pêşmerge wî ya gotî ka Kosret wekû cêgirê min yê dûrê ew tişêt hindek colana wê biketin vî biya vê henê de. Ya diyar e ku eger serokê welatekî di seredanekê de bêt bo derve û qeyranek li welatê xwe de hate pêş, seredana xwe qut dike û vedigerîtin. Heta nûke fermandê giştî nevegeriyaye wekû serokê herêmê ye da li ser vê qeyranê rawestîtin. Wekû bi zava goran hîn hîn çawa bere xwe dane vî helwêstê Mesûd Barzanî? Teb'en li gor destûrê wextî serokê herêmê li vêrê nebitin cihgirê wî hey û yanî feraxekî wesa destûrî nîne ku hewceyê bikitin ew nûke bête be. Ev Bes seredana wî yanî çi çi biyanû bû vê seredanê? Ev ev tiştek dî cewabek dî ye. Ev serdana wî nûke wicûda wî ji derve jî teb'an ev qeyranehe ne qeyraneke bê jî qeyranekî tarî e ku hewceyê wê bikitin ew bê tu. Tensîq bikit navbeyna meselen. Yanî ev ne qeyrana xwe tar. Ne ne qeyranekî siyasî mezin e. Bes ne ji wî new'î meselen zilzal çênebiye, meselen herîq çênebiye, feyadana çênebiye ku hewceyî bê tu bêl vêrê van şûla bi rê ve bibî û tensîq bikî navbeyna hêzê cuda û tu muonata bînî û ewî. Yanî ne ji wî new'î qeyranê. Qeyranekî siyasî ye. Ji alê emnî û eskerî li vêrê heta nûke hede te xetarekî wesa cidî nehatiye ser emn û asayîşê Herêmê Kurdistanê û ji ber vey Herêmê Kurdistanê ew cihê Kurdî Kurdnişîn hemiyê ketîne bin destê hêzê Pêşmerge we emanekî mueyen dane. Tetewuratê wez'î mumkin e hemî vana biguhorin, ev e mumkin e, bes ezma ezmekî wesa nîne emnî ku feraxê ihtiyaca wê bikin ku cenabê Kak Mesûd bi xwe bête vêrê û heker hewceyî ê wê bide ev e Cihgirê wî li wê rê ye و heq mefrûda dewrê xwe dîtiba û bêtin kombîna bikitin û bêtin xelkê bibîn tu ew bikin. Bes taban te suala te ser hedefê serdana wî û bû çî hin ma taban li vê fetrê de ev wed'a tetewuratê siyasiyet mezin hatîn Em hewceyê wê ne ku em hem peywendiyê bi hêzê dinyayê û Ewropa û Amerîka bi me hebitin û hem û de'm û teîda wan jî bo xwe nûke em hewceyê ne peyda kîn. Ber hindê mumkin e hewceyê wê ye ku cihûdekî dîplomasî murekez bête kirin ji derve و wicûda serokê herêmê mumkin e harî vê dikin. Bes ew diplomasî yanî îla Mesûd Barzanî bîtin me hindek saziyê dînîn vî dewrê rabin. Belê taban bes qesdê min heta vî dewrî jî de xuziya ew bi tenê ev nekiriba ev dewrekê ne meselekî dewrekî hizbî û hacetekî hizbî. Hikûmeta Iraqê heger fermî jî nebîtin bes daxwaz kir ku Hêzên pêşmergehê tihana wana biçin li hindek devera. Yê ku daxwaz jê tête kirinê şexsê Mesûd Barzanî ye û ew bi xwe li vê dikê mewcûd nîne kewate û hikûmeta herêmê ya dibêjtin divêtin fermî daxwazê ji me bikin. Kewate ew fermî daxwazê ji kê bikin yanî eger ew xwe amade nebî. Wekî ne ne ew ew eleqe bi wê nîne. Wicûda serokê herêmî û an ji derve bitin li vê rê bitin tesîr li wê re heker ew daxwaz bikin dê daxwaz gehişt û wekî min gotî Cigirê wî yê hey. Wekî muha jî hebitin wana ne bes teleb nekiriye. Em berî heyvekê jî ev melûmatê teherukatê DAIŞ û îhtîmala teherukatê DAIŞ gehandibîne Bexda û gotibîn we çi divêt em bikin wana gotî em dê hazir bîn bo hemî tişta û em hewceyî we nîne û spas û nûke jî tekîd dikin ku ew hewceyî me nîne û teleba hîç new'e musaedekê ji hêzên pêşmerge nekirîne. Bes Usame Nucêfî ku serok parlemana daxwaz kiribû ser dezgehê Lê Usame Nucêfî Usame Nucêfî ne tu sifeta serokê parlemanî neşe divê ew bikitin ev e şûlekî ne siyase û teşrî'î ye ev e şûlekî emeliyatî ye û tenê reîsê wizara û wezîrê dîfa'ê şet vê vê telebê biket û nekiriye. Belê. Heker em piçekê ji Herêma Kurdistanê derkevin û berê xwe bidin hindek helwîstê cuda cuda yê dikit. Çi dewletê herêma dî çi jî yê cîhanî û em em ji Tirkiye der dest pê bikin. Sûriya da Tirkiye ji wan layana bû ku temwîla hindek van bizavêt radîkalî dikir renge êk ji wan DAIŞ xwe jî bîtin. Bes nûke ya helwîstekê tund werdigirîtin û daxwaz ket ku NATO kombûna biket û NATO bêtin tedexulê biketin û ew xwe jî ya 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 li biyanûyekê digertin bête dêkê de. Biyanûya Tirkiye ew e de DAIŞ nav bibetin yan jî armanceka dî li pêş heye. Taban siyaseta mu'len ya Tirkiye ew e ku ew dijî vê tedexulê û tetewirê hev baş nizanitin û heta îdana DAIŞ dikitin ku Konsuliyeta Tirkiye girtî û li ew. Bes ev ev mîsalê te DAIŞ li Tirkiye Tirkiye dama DAIŞ dikitin li Sûriye bes li vêrê îdana DAIŞ dikit. Tiştekê nîşa did ku ev e DAIŞ li Sûriye gelek zeîf e. Cemaetekê biçîk in. Cemaetek şûlê wan ew e texrîbe biçin îrhaba Kurda bikin û Kurda bikujin û xelkê dî bikujin. Tiştekî wesa weznekî wesa siyasî bi xwe çênekirîne heta eşaîrê wana jî ne li gel wana ye meclis eskeriyekî wesa nîne wekû li vêrê li gel wana bit li vêrê li gel wana nîne. Li vêrê pêkhata DAIŞ tiştekî cuda ye wekî bêjîm waciheke mumkin e piştî fetrekê ku hewce bine vê dî bavên. Ya Tirkiye ev e Iraq û zeîfiya Iraqê. û bibine îdarekirina Iraqê bi şiklekî aqilane û we kiriye ku Iraq bibite bi xwe bibite saha siraê navbeyna quwetêt mentiqe و Îran û Tirkiye û heta Siûdiye û Xelîc jî dewrê xwe û yariya xwe bikit û mesîrê Iraqê hêdî hêdî yê ji destê miletê Iraqê derdikevit. Û ev tetewurekî gelek xetîr e. Yanî me daîmen. Yanî metirsiya dirustbûna şereke taîfî nûke yê di gorê de heyî. Vêca nûke ev teqsîme tu dibînî ser esasê întîmaa taîfiyê yanî sunne yê şerê îltîmayê dikin dijî şîe û şîe jî cîha îlan li cîhadê dikin dijî vana. Ev ê dihe ser esasê rast e dibêjin em cîhadê dikîn dijî DAIŞ bes ev xelkê Mîsil xelkê erebê sunneyê Mîsil Bi xêr hatina DAIŞ kirin. Bi bera keftin dîv ceyşê Iraqê û derê xistin ji Iraqê. Yanî xelkê Mîsil piştgîriyekî mueyen bû bo vê hebî. Îlana cîhadê li vê merhelê de tiştekî ne gelek baş e û dê mesela tes'îd kitin. Hindî em bişeyên wekû Kurd em Têkil nebîn û neçîne hîç alekê. Em bişên heke dewrekî baş bibînin ew ca nazara nizîkîn heger bişên dewrekî baş bibînin hîmayeta muwatinê bikîn û nehêlîn xelkê hawlatiyet Iraqiyet Erebiyet çi sunne bin çi şîe bin bikevine metirsiyet me xeterê ew ê em hindî bişên vî dewrî bikîn çêtir e ji wê ku em biçîn bibîne alek din terefek li vî Vî alî û li vî alî. Eger Tirkiye eger Tirkiye tedexulekê biketin metirsiya wê ser Herêma Kurdistanê dihebî? Taban hemî tedexulek bo me zerar e. Hemî tedexulek îrada me nûka ve çend sal e berî herêm jî dirust bit. Tirkiye hindek hêzêt eskerî û ew ê diheyn li vêrê li ser çiyayê û muhîm in bînin. Heta nûka me neşaye qenaetê bi wan bikin însîhab bikin. Me neşaye bêjîn wana muderayet xwe debabêt xwe rakin. Ev îtîfaqa gel Sedamiyê dikirîn û nûke jî heyîn. Bes ev îtîfaqa navbeyna Tirkiye û partî de bûn. Ne ne ew îtîfaqa navbeyna Tirkiye û hingê partî û hemî bera Kurdistanî ew bî ku ew îtîfaqa li gel Sedamî ew jî tenfîd bikin. Yanî bi rastî îxtiyarekî mezin jî li ber destê wan nema. Çunku hêzekî navçeyî mentiqeyî mezin e. Xetê jiyana me jî ser bî, hingê hisar ser bî. Yanî ez dîfaê jê nakim bes têdigihim boçî bera Kurdistanî li gel vî mewqifê bî. Yanî me neşiyaye û nûke jî em neşên. Her tedexulekî ecnebî şûnê me xirabtir bi. Wextê leşkerê Tirkiyê hatî berê Kurdistanî nemabû. Yanî qonaxa şerekê navxweyî di navbeyna partî û yeketî de ji layekê ve ji navbeyna partî û PKK de ji layekê dî ve ev e hêzek bû û li gor daxwaza partî bi tenê hate devir. Ne ne ev hêz ev hêza ku hatî hingê sivrî ve ew hêza ku hey ev e zemanê Sedamî jî hebî. Ez behsî du hêz, ew hêzê ser hidûdî hene, ew hingê nehatin. Ew berî hatin, berî zemanê Seddamî hatibîn, girtibîn. Wextî înhiyar bî Seddam, şerê ewê de wan ew mentiqe hemî girtin. Hêj bere Kurdistan nebî, hêj mentiqa Amîne çênebî bî, hêj ew çênebî. Ew hêzêt ku hatin piştgîriya partî bikin dijî şerê yeketiyê, Ew hemî sehib bîn, ew hatibîne nav hidûdî de, nav mentiqê ewê de. Nûke debabê to yê li ba mer nemo. Ew debabeyê dikevin. Ew in. Ew ew debabêt ku li ba me ne ew xetê hidûdî, ew hemî yê zemanê berî hingê bî. Ew ji mêjê heyîn. Heta hingê jî hebîn. Yanî tu yê piştrastê piştrastê jî. Belê belê ev ev du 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 hêzê ew hêzê eskeriyê Tirkiye ku wextê şerê birakujiyê hatin ew piştî fetrekê insihab bîn. Bes ew hêz ew şerê ew hêzê Tirkiye ku hebîn ew berî heta dirustkirina ewa Seyf Heyvin jî her hebîn. Û li wêrê mabîn nûke jî mayne û em neşîn bi wan derê. Li vî babetî nava kolîn zêdetir ev ev me hindek ser Tirkiye û DAIŞ û helwîstê tu yê ayîndeyî eger eger raş vê samtê biçîtin. Eger em behsê Îranê bikin aya DAIŞ yan Sunna yan layanê piştevan bo her bizaveka dijî Îranê şiyan şerî Sûriyê veguheznet Iraqê de û û pitir nêzîkî Îranê bikin. Ew Îrana hewl da ku her şeriyê ji wê dîr bîtin û berokê şerî yan sahê şerî li Sûriyê bihêlîtin. Yanî ew lane şiyan şerî bixine bin guhê Sûrî Îranê re wekî dibêjin. Ev e tetewirekî gelek mezin e di vî şerê navbeyna bêje Îran û ew ciheta hilfekê çêkir. Îranî li gel Şîeyê Iraqê, li gel nizama rejîma Esedî, li gel Hizbullah û hindek pêkhatê dî jî li gel in li mentiqê de ev e piştgiriyê twîne. Ev tetewere dê gelek muwazînê qobwana guhor. Çunku 5 salet berî nûke heban 5 sala el Iraqê layê Şîe quwetet bî kontrola xwe ser deselata Iraqê mukumet kir û hêztirit kir û terefê Sunniye înhisaret kir û dertê terefî û hêzê wana û nufûdê wana ne li wizareta çicar hene ne li ceyşî de ne li mesela emniyê ne li hîç wana cewrê Sunna li Iraqê gelek mehsûr bibî. û li Kurdistanê heta nûke elhemdulillah ev ev mesele temamî nehatiye her çende hendek teyîdê tewîn û teatufê heye ji vî hizbî li gel vî alî ji vî hizbî bes ji vê zêdetir neçûye û hîvîdarim di her wisa mînin. Bes ev tetewre dê dê mumkin e me jî bêxte ber îmtîhanekê ku em li çi alekê bîn. Îran hêzekî tumuhê gelek mantiqê de heye. Mesalihê heyn û nifûdekî gelek mezin heta Xelîc jî hindek nifûdê gelek zêdeyê yê ew kirî ku ne li mesleheta منطقة هزت منطقينا المصلحة هزت خليجنا وطبعا أفتها بالتالي مصلحة أمريكا جي تهديد كن بيا بيجا أفا ديبتا موقف منطقة الصراع مظن وممكن نينا استصورناكم إيران رينة دەستەوەستان مراقبە وێ بکەن کو ئەف میزانە دژی وێ بێتە گۆهرتن دی حتمما هندێک هەنگاوێت جدی کت کو وێ مەسەلەی ئاادە بکتەبە وێجا دێمین تن سەرچ. الڤێرێ پشتی داعش کو ئەف پێنگاڤە هاوێتی تایبەتی ژی سوریە شەڕێت یەت یەت خیناوی هەندێک جا کرن و هاتت عێراقێ دا ئەف ئەف پێنگاڤە یا یا فران یا یا بەرفرە هاوێت هەڵویستێ ئەمریکا هەکەم بین سەر ڕاستین بۆ نمونە بەرامبەر بەشار ئەسەد جی هاتە گۆڕین و بەرامبەر دەسهەڵاتە یا یا عێراقێ ژی شێوەیەکی دی هاتە گۆڕین بۆ نمونە ئەمریکا و غەرب ژین و کە توێ قەناعەتی دانە ئەگەر بەشار بمینتن باشترەش کوک و هەندێک لایەنت ڕادیکال بچن دەسەڵاتیان بگرن بەرو ڤاژی وێ عێراقی ئەمریکایات بیشتە مالکی و حکوومەتە بەغدا ئەگەر هین دەسەڵاتەکە ڕاستەقینە و یا درست و سەرکردن سیاسیین عێراقی پێکڤە نەڕین نەخارێ و هەفگرتی نەبن ئەم پشتەوانی هەوانەکەن و هەتان و کە ئەمریکا بڕیار ڕادایە و لەشکری تەدەخلی بکەن یعنی سووریە موقفك الفيري هەڵویستەکە دی ئەوە ئەوە چ گەیندنی ئەمریکا حقيقة يعني دركست كو تبنشي حلول العسكري فرض كي سر منطقة يعني حل عسكرية أمريكي الفيري جي ناجح نبي سوريا جي ناجح نبي. جهه داخجی وساعت بیجم چونکو امریکا دوره کی گلک مزن دیتی آزاد کرنا ملتی مل آزاد کرنا کوتا اینانا رژیم بعث یا شوم. و پیشگیریا ملت کرد بعامش سال نوطه و دست بکریا و حتی نوکجی پیشگیریا ملت مد کرد. بس سیاست وانا البون دو دولت هر دو کی نوعش نوعا سرکفتی نبی ناجح نبی. وأفنا أف نبونا يعني نجح نبونا فرض كنا حل عسكري. تويه تاخذ بينتكم نشيا عزل عزل رژيم أسد بكت. تأيدك قاعدة خوي هي تأيد خوي هي. وبشتي معارضة جي نشيا معارضة سوري نشيا وصخ وتنظيم بكت فعلا خلق البجبن. بجا دعم خارجي وتدخلات خارجي زيادة ضعيف كر. يعني حركة كي بالبداية انتفاضة سوريا حركة كي نام مسلح يا مظاهرات بين يا مدني بيد بيان النظام بقهرن بيان جيانا خو بقهرن هدي هدي بشركة كي شركة محلي داخلی یا چکدار کو ادی همه ملت تدا نه دنگ هیا نه رنگ هیا نه او هیا. و نتیجه نه بس امریکا جهدی جی سؤالت کن کو استمرار في بو صالحك و هر ملتي بي عاجز بتو اوت بت. برهندي از تصورتكم بنوعك نوع وأنا قبيل كريكو ادينا شن في حل وصاب مستمر بنو وتهدئة أوضاع ممكن لصالح عام بتن. بس أفا نا صانهية وقتی تشتك دست بكن صانهية تو بينيا سر سكة خويا كبن ووضع خويا كبن. والعراق يجي تقريبا نفس الشيء يعني هر چند انسحاب كريا أو كريا بس عراق قالك. Pêkhatê Iraqê gelek zeîf e û nûke îstîqtab navbeyna van sê pêkhatê Iraqê gelek mezin e. Piştî vê ezmûna şikestxwar ya leşkerê Iraqê li beramber vê hêza DAIŞ çi planek bît û sînaryoyek bît hat bîte bi cih înan çi jî fi'lî yanî li beramber DAIŞ şikest bes li ser erdî şikestin xwar yanî. Bû sedema wê çendê ku wekî bijîn wreyê leşkerê Iraqê êkcar dabazin ku li hîç cihekî xwe li beramber DAIŞ negirin eger ji derveyî çarçovê sînaryoyê jî bin. Malikî dê şêtin careka dî bi eskerî vê kêşê çareser kete ve kontrolê ser devera ket. Wallah ez bawer nakim bişêtin. Yanî ewelen wekî siyasî nûke ne wekî reîs dewletekê teserruf dikit bes wekî reîsê milîşya yanî ceyşê Iraqê bi wan bilyaran dîwlarê serf ser serf kirin. Yanî Malikî dîtina te wekû serokê milîşyayê teserrufê dikit. Nûke wesa ye yanî ceyşê Iraqê deynayê dibêjitin ez ê ceyşê bedîl çêkim ji xelkê ku bawer bi şerê DAIŞ hebitin. Yanî mena wê ye ser esasekî taifî tu dê cemaetekî komkî ne ser esasek hirefî ku muhimawî ew bî dîfaa ji wehdeta Iraqê bikit û dîfaa û xelkê Mîs ferqa xelkê Mîsl û xelkê Basra û xelkê Zaxo nekit. Yanî ev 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 axiftina wan e. Netîce wê yanî delalê wê ku ev nûke û ne wekî reîsê dewletê teserruf dikit. û ev tetewurekî gelek xetîr e heqîqetê de. Tu wextî wezîr reîsê wizara bî nûke reîsê wizarayê fi'lî ye mefrûz e îade nezar bike tenê heker her welatek dî ba her hikûmetek dî ba ceyşê hosa sanahî bişket bê ku zextekî cidî ser bitin hosa biherefit da wezîrê dîfaî derêxit. Bes ew vê neşet bike çunku ew bi xwe wezîrê dîfaê ye. Heqîqetê ve feşelê wî ye yanî feşelekî da û bedîlê wî jî ne ne gelek muqnî ye yanî ew yê Iraqê zêdetir têxte yanî netîce van siyasetê taîfiyet wî ev wez'e çêbî nûke helê wî ew e çek zêdetir ji van siyasetê taîfî û ev ne helekî baş. Hilbijartin 34 hatine kirinê û paşan ev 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 doxe hate pêş. Dê prosa siyasiya Iraqê ya berdewam bîtin, dê hikûmetek anî bi dîtina te hête hête damezrandin ku hemî layan dibêjin Malikî pêdivî ye nemînît. Yanî tu bêjî dê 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 ev bêjîn ecela prosa siyasiya Iraqê dê ya berdewam bît piştî vê vê pêşhatê. Ev taban nûke kes hes bîra hizra intixabatê Iraqê perlemanê Iraqê nakit ji ber van ehdatha ez nizanim dê çawa şêt Malikî qenaetê bi qaîdê sunne biket ku vê carê jî bên li gel û mişareke bikin bi hikûmetekê wehda wetenî wekî cara berê. Ev tê gele zehmet e. Mumkin e li gel Kurda newekê îtîfaqekê bikitin bes xîlafatê wî li gel Kurda gelek in. Divêt îtîfaqê bikitin ser mesela neftê, ser mesela siyadetê û nûke me em emniyeta wan mentiqê ku ber destê me ketî Ne bes emniyet heker ev e bîn çend sal divêt em jiyara wana jî wergirîn divêt em îdara wana jî wergirîn. Hatina DAIŞ û ev şerê çêbûyî wekî wekî em bînîn bihara pitir bû şerekî taîfî sunne şîe te amaje pê kir ku ku merceya şîî ragihandina ya ya cîhadê belav kir an bêjîn nefîr am ya cîhadê ya belavkirî. Bes beramber wê Heyet Ulema Esene jî li Iraqê mubareka ya ya DAIŞ û van hêzê çekdar kir ku hatin ev devere ji destê leşkerê Iraqê ya derê. Li vê pisyar yanî dibîte ew evê evê rewşa henê Şîe bi hewza wana ve pitir pal dan ku piştevaniyên Malikî bikin. Kewate bû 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 emeliya siyasî jî Malikî Yê pişt yê pêdivî piştevaniya Kurda û Sena ye ku hikûmetekê teşkîl kir yan ew dê li goreyê îstîhqaqê întîxabî çê divê pêngavê avêjin. Dê ev e yanî tu ji bilî wê ku gora îstîhqaqê întîxabî ewî heker xelkekî sunne li gel nebit neşit û heker hindek kurdî jî li gel nebit neşit. Yanî bi eded û ew ewî heşt nizam not û tiştek meqed hebî hewca 165 meqeda ye. Vêca şalê erqam hemî ew ewî ew îtîfaqatê ku berî ew DAIŞ kirîn îtîfaq kirîn gelek sunne jî çûn li gel meqedê xwe nizam gehin dibîne 170 û 180 wana Ev e bawer kim ev e hemî nûke dê bêne îade nezer dîsa. Helwîstê Goran çi ye? Yanî hîn gel hindê ne Kurd piştevaniyê li Malekî bikin? Na em li gel wê ye ku em tedexul nekin û nebîne teref. Yanî mebesta min prosa siyasî de ku Malekî dubare bibîte serokwezîr. Belê, mesela Malekî tenê wextekê bibite dirû ku sunne jî razî bin. Heger em biçîn israr bikîn li ser Malikî dê sunne dê ew hedefê me ne Malikî ye. Malikî ne tiştekî, ne kesekî muqedes e ku em biçîn me hewce bîn ku em biçîn kesekê ser aciz kîn. Kurd û ne bes goran, Kurd mefrûz e ewelen xwe ji vê herbê taîfî biparêzin ya divê mesalihê xwe biparêzin û êk deng baxivin. Ya siyê hedefê me ew bitin ku em bişên etrafa nizîk bikîn ne şexsekê mueyen an siyasetê terefekê mueyen bi ser bêxîn. Vêca berhindê wî alî mesela Malikî wekî hemî tişta terh bête kirin. Heger sunne û şîe jî razî bîn ku Malikî bibite reîsê wizara, hingê ev tiştekî îtiyadî ye. Bes heta hingê ev muhadese çênebit, em çi bi şurûta nekîn û ser wî esasî ku Malikî bibite reîsê wizara, ev dê bite siyasetekî xelet. Birêz Hişyar Abid, endamê Civata Niştîmanî û Serperiştkarê Devera Badînan ya Tevgera Goran. Spas bo vê delîvê. Berçav. Birêzan heta dîdareka dî jî her şad û kameran bin.